Ev havîngeha cundiyan e. Havîngeha cundiyan derdora Hewlêrê. Ka ji xwe re binerin. Dûlab, av, lîhawî hemû tiştekî gelekî balkêş e û li vir danişîn jî hene ku milet lê rûdinê. Lê rûdinê karê xwarinê jî bixwe xwarinxana ye tiştekî gelekî balkêş e. Dar, çiya, berd, av, ka binerin çem her bijî. Havîngeha cundiyan li Hewlêrê ye. Ev jî dîsa havîngeha cundiyan Hewlêr ka ji xwe re binerin bê rûniştin çawa ye. Ser daneşîna nav avê de tiştekî gelekî balkêş e. Ka binerin.